Silav, êvar baş, baş hevanno. Çend nûçeyên ku me amade kirine dixwazim cara pêşkêş bikim. Nûçeyên lezgîn hene elbet. Di derbarê şerê navxwayî li Sûriyeyê hevalê ku merex dikin dikarin biçin vîdeoya me ya piştî nîvroyê çêkiribû dikarin temaşe bikin. Guherînekî pir mezin tune ye. Şer û pevçûn didomin. Hêzên Heteşê êriş dikin ser hin cihadîstên derdora Idlibê. Şerê wan ji xwe kevşê ye. Şerê navxwayî ye. Ev çete hemî hevalê hev yên berê ne. Navbera wan de hin nakokî derketine. Dixwazin van nakokî xwe çareser bikin. Bi taybetî Hikûmeta Demkî ya Sûriye çawa ku soz daye İngîltere hûzanin ji lîsteya terorîzmê derxist Heteşe. Amerîka jî bi wî şeklî çawa ku soz daye Fransa, İngîltere, Amerîkayê dixwaze hinek nîşanê wan bide ku ew amade ye serweriya xwe pêk bîne li temamê Sûriyê. Lê çawa pêk bîne, çawa bikaribe li hember hevalê xwe yê berê şer bike, ew jî meseleyekî din e. Ka min dirin ber bi ku derê ve diçe. Lê ez dibêjim meseleya ganîmetê ye. Soz dabûn hev berê ku bikevin Şamê, niha alîgirên Colanê yên Heteşê ji xwe re hin mefkî bi dest xistine. Hevalê wan ê li Idlibê mane jî nebûne xwedî tu tiştekî, niha dixwazin nava xwe de hinekî bikevin hesab û kitaba. Şerê wan bi giranî li ser vê yekî ye, ka çawa pêş dikeve. Dewleta Tirkiye çi qas di nava meseleyê de em nizanin. Lê em texmîn dikin ku dewleta Tirkiye piştgirî dide van çeteyan yan jî hinekî minnetdarê van çeteyan e. Beriya niha dewleta Tirkiye ev çete hem li hember Kurdan bikaranîbûn hem jî şandibû Libyayê deverên cuda ên cîhanê kengê bixwaze Bakurê Afrikayê dewleta Tirkiye van çeteyan bikartîne. Niha ew operasyona mezin ku doh bi şev mebawekî lezgîn behs kir, ew operasyon jî gelekî balkêş e. Dewleta Tirkiye plan kiriye van çeteyên ku îro Heteşê li hember wan şer dike, wan bigire bibe Qandîlê, heremên parastineyên medyayê li wan deran li Başûrê Kurdistanê bicî bike. Eger îcab bike li hember İranê bikartînin, îcab bike li hember Kurdan bikartînin, çetene bi meaşê xwe dixebitin. Dewleta Tirkiye ji xwe bütçeyekî pir mezin veqetandiye ji wan re. Ev meseleyê dî tê zanîn. Hevanno em hema bi vîdeoyekî dest pê bikin. Dayika aştiyê Şemsa Badû daxife gelekî bi bandor e. Ez hema bînim ser ekranê. بدن ولا تشبه بلا بلا يا جبينه تشبه كن ها بلا جبينه دا كردي خبر بدن ولا تشبه بلا بلا يا اكي تركي جبوته هذا نساب خاطر وي تركي هنا تركي خبر بدن هزار هاتنا بدر ونسن جبو خاطر كردي خبر نودن اتبا جريحانيه دكم بلا زمان خبر بدن يا ام كردن يا ولا حتى زمان من خبر بدن اتشكي فهمناكم وانا اقدر باي على برينم حتى بيشتغل تشفهم بكم ابويا تكرو تنما نظر تشد بيجه وقت از جبينه رينهم او جبين كرديش مره نقولتن اد بوشيل شماله ما تسكي شويه جبينه فهمناك ما ادري شماله شباب بلا شت جبينه شباب بيجي يا بارتيا ديمقراطيجي ويا تشتيجي بلا كردي خبر بلا كردي باخذ شبكي اما افطا خونا سهرجان ما جيبوا زمان خرجان ما جيبوا چاندو هنارا خرجان ما جيبوا اخا كردستان رجان ما جيبوا عرفوا عادات اخوار رجان يعني وقت ما زمان اخوا من داك وقت ما جيب لبس اخوا من داك وقت ما كشتيرا اخوا من داك ام كرد شمان جبينه چه بکن ها بله جبینه دا کردی خبر بدن بله Em dayika me pîroz dikin hevanno. Dayika me dayika aştiyê Şemsa Badû bahsa giringiya zimanê Kurdî dike dibêje siyasetmedarê me yê Kurd bi zimanê Kurdî siyasetê nakin. Dixwaze hemû civînê li Bakurê Kurdistanê bi taybetî siyaseta partiyên me bila temamî Kurdî be. Daxwazek pir meşrû ye, daxwazek însanî ye, daxwazekê kurdewar e. Bi vê wesîlê carekî din em bînin bîra we temaşevanên hêja, hevalên ezîz, sazî û dezgehên me yên li Ewropayê jî divê ji Ewropayê ve Kurdî weşana xwe bikin. Milletê me nerazî ye. Bi zimanê xelkî û çima weşanê dikin? Bi pirê milletê me weşanên Tirkî sûç e. Em ji vê vegerin. İnsanên take kes bi tena serê xwe YouTube bi Tirkî çê dikin, dîsa jî heta derekî merûh dikare qebûl bike. Edî dimîne ser milletê me li wan temaşe dikin nakin ew meseleyekî din e. Lê sazî û dezgehên me ku bi pirê milletê me xebatê xwe dimeşînin, heqê wan tunê bi Tirkî weşanê bikin. Heqê wan tunê dengê Tirkî bixin nava salonên malbatên me. Heqê wan tunê bibin mamosteyên dilsoz ê Atatürk û milletê me ber bê asîmilasyonê ve bibin. Gav bi gav ber bê kendalê ve bibin. Ji xwe em li ser devê kendalê ne. Dawa we çi ye? Daw çi ye? Mesela we çi ye? Hûn çi dixwazin ji vî milletê feqîr ya?
Sed sale devleta Tirkiye şwe mala wan xirab kiriye, zimanê wan ji wan girtiye, hebûna wan ji wan girtiye, hûn dawa çê dikin. Ey saziyên ku Tirkî weşanê dikin. Bes e ya. Ya Kurdî biaxivin bila kêm be, Kurdî biaxivin bila xirab be, Kurdî biaxivin bila nîvî wî Tirkî û Erebî be, ne mesele ama bila bes Kurdî be. Bila dengê me Kurdî di salonên me de olam bide, deng vede. Bila bikeve mêjiyê zarokê me nifşan û gunene em milletek feqîrin. Tiştekî me tune, dewleta me tune, welatê me tune. Yaw qet nebe bila zimanê me hebe yaw. Zimanê me ji me negirin yaw. Ji xwe li cem Kurda tiştê herî xweş zimanê wan e. Mîna behre, deryayê, mirov dikeve navê heqeten mirov li gor dilê xwe tê de ajberî dike yaw. Ez carna şaş dibînim yaw hevalên me ê Kurd çawa dikarin wisa Tirkî xwe îfade bikin yaw. Zimanê we a qasa şîrîn heye, dawa we çi ye yaw. Me pir cara xwe îfade kiriye ser vê mijarê, ez nekevim nava tekrarê. Hevalno. Yani binêrin civînekî wisa ye dayîkên me anîne tijî kirine vê derê îja bi Tirkiyê tên xîtabê wan dikin. Dayîkê me jî protesto dikin civînê terkînin diçin ya. Heqeten her cara ku civîn bi Tirkî çêdibe hal li Ewropayê hal li welatê me. Dema ku civîn bi Tirkî dest pê dike pêşniyaza min ew e hemî beşdar civînê bitirkînin derkevin. Wekî protesto. Ma nava we de ê Kurdî diaxivin nemane hûn diçin Tirkî axivantînin. Tamam hürmeta me heye ji bo însanên Tirk, ji bo însanên Tirkî diaxivin. Tamam. Bila birçin Kütahya civînan çê bikin. Bila biçin Sinopê, Edirne, İzmirê li wan deran bila civîn çê bikin bi Tirkî. Hêzên hikûmeta Şamê dîsa êrişê herêma xweser kirin. Hêzên hikûmeta Veguhêziya Sûriyê bi dronekê xwekûj êrişê derdora deriyê Derhafrê kirin ê girêdayî kantona Tebqa. Hevanno hêzên hikûmeta Veguhêz berbanga vê serê sibê dîsa êrişê derdora derî kiribûn. Êrişên derdora deriyê Derhafrê di demekî de ku di rageşiya li Herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê dubare dibin ev mesele li wê derê xwe tekrar dikin. Êriş li ser êrişan pêk tê hê jî aramî pêk nehatiye li wê derê Derhafrê. Ev êriş bi armanca têkbirina ewlehî û aramiyê ye. Deriyê Derhafrê noxteyeke stratejîk e. Bajarên Reqa, Helebê bi hevû du ve girê dide. Di mehên borî de gelek caran li dijî herêmê êriş û toparan hate kirin ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve bi teşwîqa dewleta Tirkiye di encamê de sivîl şervanên Qesedê şehîd bûn. Di nava hêzên ewlekariya hundir de jî hin birîndar çêbibûn. Hevanno em viyadayên aliyekî wekî din binêrin. Ez tiştekî din bînim ser ekranê bi vê wesîlê. Bila ew jî em aniha behsa hêzên eskerî bikin li Dêrê Zorê. Ka çima hêzên YPJ li Dêrê Zorê ne? Fermandara me daxife, fermandar Zilan Cesur hebûna me ye li herêmê bersiveke ji Daişê re ye dibêje, pir xweş daxife. Axaftina wî ez bawer dikim bi Erebî ye. Em hema wisa li ser ekranê bihêlin ez ji we re pêşkeş bikim axaftina Kurdî. Ez dixwazim nivîsê bînim ser ekranê em bi hev re bixwînin ya. Ez dixwazim xwendina we ya Kurdî jî pêşkeve aynen bi vî şeklî. Çima nebe? Hûn neqayîlin. Ewsa ji kerema xwe re ez dixwazim hûn bi min re Kurdî bixwînin. Binêre min jî berê nivîs nexwendiye we jî nexwendiye em bi hev re bixwînin. Ez wisa reş dikim heta vê derê em bi hev re bixwînin. Yek, du, sisê. Endama fermandariya yekîneyên parastina jin YPJ Zilan Cesur ji navenda ragihandinê ya YPJ re axivî. Zilan Cesur tekildarê hebûna hêzê wan yê li Dêrê Zorê got, hebûna me li vê herêmê weke bersiveke ji bo êrişên li Dêrê Zorê ye. Hêzên Qesedê bi tevahî hêza xwe li vir heye. Her wiha hêza me YPJ jî li herêmê berpirsyariyeke giran û mezin dikeve ser milê me. Ji ber ku herem hîn jî bi zihniyeta mêrperest û kaosan re rûbirû ye. Daîş hewl dide li Dêrê Zorê xwe ji nû ve zindî bike. Paragrafa duyem. Zilan Cesur wiha berdewam kir. Em weke yekîneyên parastina jin bi wêrekî bi azweriyeke mezin parastina gelê Dêrê Zorê dikin ji bo parastina sivîlan ji sûç û kiryarên terorîstan tê dikoşin. Hebûna me li vir ji bo parastina jinan û gelên vê herêmê ye.
Di heman demê de li Dêrê Zorê gelekî teqîn û çalakiyên terorî hatine kirin. Bi vê yekê ewlehî û aramiyê civak tê hedefgirtin. Yani aramiya civakê, ev şaş hatiye nivîsandin, bi vê yekê ewlehî û aramiya civakê tê hedefgirtin. Em baş dizanin yên li pişvan kiryaran ne ji Dêrê Zorê ne. Ji ber ku niha gel bi hêzên qesê dêre bûye yek, ji bo parastina herêma xwe bi hev re tê dikoşin. Rast e, ev hêzên ku provokasyonan derdixin ne ji Dêrê Zorê ne. Ji deverên dûr hatine şandin, mirovên kirêkirî ne, perêwan ji aliyê dewleta Tirkiye ve tê dayîn. Fermandar Zilan Cesur destnîşan kir ku kesên dixwazin aramiya herêmê têk bibin, bermahiyên şaneyên veşartiyên Daişê ne û wiha doman axaftin ew e. Armanca hebûna me ya li herêmê di serî de bersivekê ji bo van gefan û hewildanên Daişê yên ji bo jinûva birêxistinkirinê xwe ya li herêmê ye. Em ji bo qutkirina rih yani temarên ku rêxistina terorî hewl dide jinûva zindî bike dixebitin ku ji holê Iraqin. Zilan Cesur wiha axaftina xwe bi dawî kir. Operasyon çalakiyên ku em pêktînin di vê çarçovê de ne. Xelkê Dêrê Zorê vê yekê bi dilxweşî pêşwazî dike. Ji ber ku ew jî dizanin ku armanca me ew e îdeolojiya Daişê ji holê rakin, pêşî li ber vegera Daişê bigirin. Em weke hêzeke sereke her tim perwerde dibin, em refê xwe birêxistin dikin da ku em bikaribin jinan û gelên herêma xwe biparêzin û îdeolojiya metînger ji holê rakin. Zilan Cesur wiha daxife evan. Ev yek, em datînin aliyek em derbasê nûçiya din dibin. Donald Trump ji Nêçîrvan Barzanî re nameyekê şandiye, ka em binêrin çi dibêje di nameya xwe de Donald Trump çima ji Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî re çima name şandiye? Mesele çi ye? Daw çi ye? Gelo çi erk dabû Nêçîrvan Barzanî îro dixwaze jê re spasî bike. Serokatiya Herêma Kurdistanê daxuyaniyekê belav kir û ragihand ku şeva borî Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî nameyek ji Serokê Amerîkayê Donald Trump wergirtiye. Di daxuyanî de hate gotin ku Trump ji bo piştgiriya wî ya ji bo hewlên aştiyê spasiya Serok Nêçîrvan Barzanî dike. Teqezî li ser giringiya nehîştina nakokî û aloziyan li rojata navîn dike. Dibêje Nêçîrvan Barzanî alîkarî daye me ku em bikaribin nakokiyan çareser bikin û aloziyan ji holê rakin. Trump di nameya xwe de ji Nêçîrvan Barzanî re dubare spasiya xwe pêşkêş dike. Dibêje welatên cîhanê dikarin nakokiyên kevin li pê xwe bihêlin. Ber bi paşarojeke hevbeş a aştî, serkeftin, geşbûnê ve gavan bavêjin. Balavekişand hevano vê derê dîsa paşarojeke hevbeş gotiye. Yani pêşeroj, zemanê li pêşiya me, siberoj di wê manê de gotinekê din ez bawer dikim gotina nakokî nava we de heye hûn bikartînin. Niha em werin ser nûçeya me ya sereke, nûçeya ku mixistiye manşet, ew jî ez dixwazim bala we bikişînim ser vê yekê, ev biryareke dîrokî ye hevanda. Biryara dîrokî çi ye? İsraîlê biryareke nû daye, dibêje şeriya Rojava tevlî İsraîlê dikim. İlhaq dikim. İdî pergala du dewletî li rojata navîn çê nabe. Dewleta Filîstînê îdî bû xewnekê. Dewleta Fransa, dewletên Ewropayê ku qebûl kiribûn ku Filîstîn bibe xwedî dewlet, îdî ew proje ji holê radibe. Meclîsa İsraîlê îro biryara xwe da. Şeriya Rojava tevlî İsraîlê dikin. Niha Gaze hevano. Ev tişta ku hûn ser ekranê dibînin, hûn dibînin Gaze li vê derê, Gaze ji xwe sir û bin bû, Gaze çû. Ma Şeriya Rojava. Şeriya Rojava perçê herî mühim, herî mezin ê Filîstînê ye. Ew mabû, ew jî eger were îlhaq kirin tevlî İsraîlê bibe, îdî avakirina dewletekê Filîstînî dibe xewn. Hûn ê bibêjin ew qas dewletên Ereban hene, 22 dewletên Ereban hene, çawa mümkün e müdaxale nakin. Müdaxale nakin. Menfaetê wan bi İsraîlê re heye. Filîstînî di çavê wan de ne Erebin. Filîstînî mirovên koçerin, penaberin, ji deverên cudayên cîhanê hatine li Filîstînê bicihîbûne. Ew bi eslê xwe ne Erebin. Kesek ber wan nakeve.
Tayyip Erdoğan devlete Türkiye jil berwan nakevin. Tayyip Erdoğan da piş perdede alikari de İsrail'e. Bu tekberna Filistin'e. Bi ticareta xwe, bi siyaseta xwe. Tayyip Erdoğan berê ku were hilbijartin di sala 2002 de çû Amerikayê, soz da Amerikayê ku ew ji bo berjewendiyên İsrailê bixebite. Bi vî şertî hate hilbijartin li Tirkiye. Wextê ku xîtabê civaka Tirkiye dike, wextê ku bas xîtabê hestên civaka Tirkiye a şovenîst dike, bi temamî rol dike, takiye dike. Di eslê xwe de Tayyip Erdoğan mirovê kirîkirî yê Amerîkayê ye. İnsanekî heta ku ji alî Amerîkayê ve nê erê kirin, heta ku projeyê Amerîkayê erê neke, tu car li Tirkiye nikare bibe serokwezîr, serokumar. Ve ya ji xwe tê zanîn. Bülent Ecevît di sala 2002 de wextê ku ji wezîfê hate girtin, çû Amerîkayê, kurê Bush, George William Bush, bahsa projeya İsrailê ya îro em di nav dane bahsa wî kir. Bahsa müdaxeleya Iraqê kir. Ecevît red kir ku Türkiye bibe alîkar ji bo müdaxeleya li Iraqê. Ecevît vekirî got. Ji George William Bush re em weke cîranê Iraqê em nikarin müdaxele bikin. Em nikarin Iraqê tevlî hev bikin. Wê demê biryar hate girtin ku ji ser hukm were xistin. Wê demê Ecevît ji ser hukm hate xistin. Di şûna wî de Tayyip Erdoğan hê nehatibû hilbijartin. Tayyip Erdoğan hê mirovekî ji rêzî bû di nava AKP tunê bû wê demê ê di nava Erbakan de bi hevalê xwe re Recai Kutan bû. Uçağı Wezîrê Karê Derve Türkiye bû. Na mümkün e tam naybîre min Recai Kutan ji xwe tê bîra we anha wefat kiriye miriye. Bi wî re çû Amerîkayê soz da Amerîkayê ku ew ê di heta berjewendiyên Amerîkayê û İsraîlê de be li rojata navîn. Wê demê lambeya kesk jê re hate vêxistin vegeriya Tirkiye demekî pîş re jî AKP ava kirin û hat hilbijartin weke serokwezîr. Hatta qedexeya siyasî li ser wî hebû nikaribû bikeve hilbijartina. AKP ket hilbijartina bû partiyayeke paşê qanûnekî peyda kirin. Ew jî mesela bi zexta İngiltere û Amerîka qanûnekî taybet çêkirin ji bo wî bikaribe ji sêrtê were hilbijartin. Tiştek wisa kirin. Wextê ku hat hilbijartin bû wekîl. Paşê jî bû serokê partiya xwe. Yani berê ku were hilbijartin jî serokê AKP bû. Yani balkêş e. Serokê partiyekî partiye wî di meclîsê de ye li ser hukme ama bi xwe jî nikaribû biketa meclîsê. Yani bu yerekî wisa nakok hebû min anî bîra we ji wara bibêjim yani vê hemî nîşan didim ku Tayyip Erdoğan bi tevî partiya xwe ji Amerîkayê lambeya kesk girtine, erê girtine hatine pejirandin, paşê hatin ser hukm. Îro İsraîl eger di projeya xwe ya îlhaqkirina Filîstînê de eger pêş dikeve gav bi gav bi xêra Tirkiye ye. Ez divê qenaatê da me. Bila kes çîrokan ji bera nebêje. Ez ana nûçê ji wara bixwînim hevano. Vîya rakim. Tamam. Li gorî medyayên İsraîlê çapemeniya İsraîlê nivîsandiye Kneseta İsraîlê yani Parlamentoya İsraîlê pêşnûmeya qanûnê ya tevlîkirina şeriya rojava bo İsraîlê pejirand qebûl kirine. Kanala Danzdan ya İsraîlê diyar kir ku 25 parlamenteran dengê xwe dane ve pêşnûmeyê. 24 parlamentera jî pêşnûme red kirine. Dengê 25-min yê serokê Komîteya Karê Derve ya Ewlekariyê ê berê dengekî krîtîk bû. Yani wî biryar daye. 24 gotine erê, 24 gotine na, tenê yek ma bû ew jî serokê Komîteya Karê Derve. Wî jî gotiye erê em biçin îlhaq bikin. Tamam. Bu 25 û derbas bû. Demokrasî tiştekî wisa ye. Di dengdana yekem de pêşnûme qanûna de derbarê berfirehkirina serweriya dewleta İsraîlê bo serxaka Cihûstan jê re dibêjin Samîriye hatiye pejirandin. Yani armanca İsraîlê ew e heremeke berfireh ya ku di xeyalê wan de ye herema dîrokî axa pîroz jê re dibêjin Cihûstan yani Yahudistan.
û Samiriye. Wan dere hemî bixebin hukmê xwe bike warê cihûyan. Elbet hemî cihû ne divê fikrê de ne. Cihûyên oldar ên radîkal hene hevalno. Ew cihû dibêjin ji ber ku li ser me nifir heye, ji ber ku em ji aliyê Xwedê ve hatine cezakirin, ji ber ku em di wexta xwe de beriya 3000 salan Xwedî li axa pîroz derneketin, em koçber bûn yan jî ji tirsê me koçberî hilbijart, em hatine cezakirin. Ji ber vê yekê em dewletekî İsraîlê heq nakin. Xwe bi xwe ceza dikin. Ev cihûyên radîkal divê fikrê de ne. Îja niha cihûyên siyasî dibêjin em İsraîlê xwe berfireh dikin heta Mezopotamya ew ê werin. Gelo ew ê werin heta Mezopotamya. Eger werin faydeya Kurdan e, zirara Kurdan e. Hevalno, Wezîrê Darayiyê İsraîlê Bezalel Smotrich girêdayî vê mijarê got, birê Serokwezîr Kneset gotina xwe kir, gel gotina xwe kir, êdî dem dema kontrolkirina tevahî xaka cihû û Samirayê ye. Dem dema îmzêkirina peymana aştiyê bi cîranên me re ye. Wezîrê Ewlekariya Netewî ya İsraîlê Îtamîr bin Gvîr jî got, ez bawer dikim ev gotina wî bû. Dem erê. Ez bawer dikim Wezîrê Darayiyê İsraîlê gotiye divê em bi cîranê xwe re li hev bikin. Peymanên aştiyê îmze bikin. Lê Wezîrê Ewlekariya Navxweyî ya İsraîlê Îtamar bin Gvîr jî gotiye, dem dema serweriyê ye, İsraîl divê serweriya xwe berfirehtir bike, li ser axa Yahudîstan û Samiriyê berfireh bibe. Malpera Axios dabû zanîn ku zêdetirî 40 endamên demokratan ên Senatoya Amerîkayê ji Serok Donald Trump xwestine ku planên İsraîlê yên kontrolkirina şeriya Rojava yani Filîstînê red bike. Malpera Politiko jî diyar kiribû ku di civîna piştî civîna Netanyahû de Trump soz da bû serokên Ereban ew ê rê nede Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu ku biçe Filîstînê yani şeriya Rojava kontrol bike. Şeriya Rojava hûn zanin ku dirê ne? Şeriya Rojava ev dirê navbera Ürdün û İsraîlê de heremeke piçûk maye devê golê ye deverekî süper xweş e. Gaza jî pir xweş e. Gaza wêran bû, mala Gazayê xirab bû. Hamasê êriş nekire Gaza çê nedin. Erê wallah. Ew heftê Oktober ji bo wan rojek dîrokî ye. Hamasê êrişê ser İsraîlê kir beriya 2 salan û paşê jî İsraîl ket dewrê ser û bin kir Gazê. Anha dor hatiye şeriya Rojava Kudüs. İsraîl biryar daye wê derê îlhaq bike tevlî xaka xwe bike hevano li ser vê hûn dibînin ser afîşê. Bi vê dengdanê re wê çi bibe? Eger İsraîl bikeve dewrê projeya du dewletî bi temamî ji holê radibe hevana. İsraîl gav bi gav di hedefa xwe de pêş dikeve ew ê heta Mezopotamya Kurdistanê were. Navbera Dicle, Fırat çavê xwe berdane wê derê. Yani herema ku îro dibin kontrola Qesedê de ye. Hevan gelo were baştir ji bo me yan nê? Ez dibêjim were jî dibe bila were. Qet bila hem Xwedê ji Ereban û Tirkan baştir in. Ji xwe me qirar daye em dewlet çê nakin. Qet nebe bila İsraîl bibe cîranê me em ji xwe re hinek îje em wan bipîvên. Heleka ew çewan e. Yani ji dagirkeran em hilbijêrin. Ka çewa ye. Me Ereb ceribandin nebû, me Tirk ceribandin qet nebû, mala me xirabkirine. İje em ji xwe re dagirkerekê nû bigerin. Qet nebe hinek medenî ne. Em ji xwe re ji dagirkeran hilbijêrin hevanna. Kî ji we kîjan dagirkeran dixwaze? Ê ji we re dibêjin ez dagirkerê Ereb dixwazim, ê Tirk dixwazin. Erebên Fars hene, Erebên Farsna, dagirkerên Fars hene. İja niha dagirkerên İsraîl mezê de bû, bila ew jî werin heta Kurdistanê ka em binirin wê çi be halê me. Belkî bi xêra İsraîlê em bikarbin dewletek çêkin. Yan jî cihûyê Kurd hene, belkî bi xêra wan durzû jî Kurdin. Navbera wan û İsraîlê baş e. Yani ez dibêjim wê rewşa me baş be ji ber ku hevan nû çima, ji ber ku durzî cewherê xwe diparêzin, ola xwe diparêzin, ji aliyê İsraîlê ve jî tên parastin. Yani dostaniyekê wan ê pir xweş heye. Navbera wan baş e. Tê wê manî ku sibê du sibe İsraîl cîranê me ve navbera me jî baş e.
Sekreteri Giştî Netî Yekbî Antonio Guterres di derbarê binpêkirînên mafê mirovan yên li İran û Rojdatê Kurdistanê de raporekî belav kiriye. Ka min derin di vê raporê de çi dibêje? Mijar bi giranî darvekirin e. Darvekirin îqdam anha yek ji sûçên herî mezin ku İran pêkitîne. Rezalet rewşekiye. Di raporê de hatiye diyarkirin ku ew dixwaze ji İranê çi dixwaze ji İranê demil dest cezayên darvekirinê bisekinîne. Girtiyên siyasî, kesên ku bawekî bê serûber hatine binçavkirin berde, dawî li îşkenceyan bîne, her wiha daxwaz hate kirin yasaya cudakariyê ya li dijî jinan û xwepêçana bi zorê were betal kirin. Yani zextê nedin ser însanan ku xwe bipêçin. Di raporê de hatiye destnîşankirin ku piştî şerê 12 rojî yê di navbera İran û İsraîlê de binçavkirin cudakariyên li dijî bihaviyan, cudakariyên li dijî Kurdan, Belucan, Ereban zêdetir bûne. İşkencekirina girtiyan bi taybetî jî ya girtiyên siyasî ciyê tirs û fikaran e. Her wiha hate diyarkirin ku derxistina cezayê birîna li ser laş û lêdana qamçiyan binpêkirinekî eşkere ya mafê mirovan e. Em behsa çi dikin hevan sal 2025 cezayê ku dewleta İranê li girtiyan dibire çi ye? Binêrin. Lêdana bi qamçî. İşkence. Yani cezayê işkence tê birin ya. İnsanekî tê girtin dibêje divê lê işkence bikin. Halbuki niha divê rewşê de dewlet şerm dikin işkenceyle insana bikin. Li Ewropayê polîsekî nikare li hember însanekî girtî ya negirtî. İnsanekî dibin kontrola dewletê de be tu çewet karî lê işkence bikî. İşkence suçê dij mirovahiyê ye. İqdam ji xwe suçekî pir kevne. Yani iqdam cezayekî pir kevne hevanla. Yani divê muhakkak ji nava mirovahiyê rabe. Dewlet nikare hemalatiye xwe bikuje. Mafê jiyanê pîroz e. Di beşekî din ya raporê de Sekreterê Giştî yê Netî Yekbî Antonio Guterres dibêje biryarên van demên dawî yên serokê dadweriya İranê yên ji bo leskirina dozên li ser sîxurî girtana bê serûber mehkemekirina bêedaletî darvekirin vana divê zêde bûne. Her wiha hate diyarkirin ku proje yasaya tundkirina cezayan bi tohmeta sîxurî dibe gefekî ciddiye li ser azadiya fikr û raman. Her kesê ku İran jê hez neke dikare bigire bêje tu sîxurî te agahî daye welatên derva. Ev rapora Netî Yekbî xwe dispêre daneyên rêxistina mafê mirovan a hena li gorî vê hin dane hene hevanno stala borî li İranê li Rojdatê Kurdistanê zêdetirê 1537 kes hatine darvekirin. Erê rejeyekî pir bilind e, hêjmarekî pir bilind e. Ev bi vî away niha jî em werin ser meseleyekî din hevanno li Dêrsimê mayîn hene. Mayînên ku bi salan e li Dêrsimê hatine çandin gefê li jiyana xelkê dixwin. Li gorî texmînan hêjmara wan zêdetirî 10,000 ye. Ew tabeleya meşhûr ku dibêjin şiyar be yani dîqat qada mayînan dest pê dike neçin hundir dibe bi salan e ev tabela tirs û xofeke mezin xisiye dilê şeniyên gundên Tulûkê. Ew jî dikeve çarçova bajarê Dêrsimê li Bakurê Kurdistanê. Bi taybetî kesê ku heywana xwedî dikin jiyana wan di xeteriyê de ye dixwazin ku mayîn teqemeniyên di navbera salên 1905 1955 de hatine çandin bi hinceta ewlehiyê ji zozanê wan werin paş kirin. Binêrin ev mayîn 1905 1955 da hatine çandin ev mayîn. Dewleta Tirkiye hêjî paxişne kiriye xerîteya wan wayînan jî wenda kiriye. Kesê ku heywana xwedî dikin yek ji wan Murat Kuda te dibêje berpirsyar dewlet e. Ez ji wan rica dikim van mayînan ji cî wan derxin. Van heremê me, van zeviyê me paxiş bikin. Li seranserî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê tê texmînkirin ku piraniya wan li Bakurê Kurdistanê ne elbet nêzîkî milyonekî mayîn hatine çandin. Îro milyonekî mayîn di erdê dane. Zêdetirî 10,000 ji wan jî li Dêrsimê ne.
بهاتنا پاییزی به بارینا بارانê re metirsiya wan mayînan li ser jiyana welatiyan zêdetir dibe. Ev mayînê ku em bas dikin hevalno bi barîna baranê re bi klîmayê re avûhewa re cih jî dikarin biguherînin. Erd dişiqite ew jî pêra dişiqitin. Cî mayînê li ser xerîtê li derekî be piştî 10 salan cî xwe dikare biguherîne. Ew jî heye. Bi demê re dibêjin Türkiye di sala 2003 de peymana Ottawayê a qedexekirina mayînan îmzê kiribû. 2003. Di wê peymanê de soz dabû heta sala 2004 hemû mayînan paxiş bike. Soza xwanî cî na. Lê demê têrê nekir. Li ser daxwaza Tirkiye dem heta sala 2022 diyan hatiye dirêjkirin. Yani dewletê gotiye ez 2004 nikarim. Wan jî gotiye baş e. Yani avakarên peymana Ottawayê 2022 dema te herî dawiye divê tu hemî mayînan pak bikî dîsa nekirine. Tevê ku çend sal di sera derbas bûye jî bi taybetî li Bakurê Kurdistanê li Dêrsimê hîn jî bi temamî mayîn nehatine paxişkirin. Rojane hê jî tehdîtên gefin li ser jiyana welatiyan. Şaîrê me yên netewî bêjin Cîgerxwîn 41 sal berê ji nava me bar kir, wefat kir. Di ser mirina wî re 41 sal derbas bûn. Em jê re dibêjin Seydayê Cîgerxwîn beriya niha bi 40 sal û salekî yani 41 salan du diyê Oktober du diyê Cotmehê sal 1984 li paytexta Swêdê Stockholmê jiyana xwe ji dest da. Helbestvanê navdar li bajarê Qamişloyê ê Rojavayê Kurdistanê li hewşa mala xwe hatiye veşartin. Cenazê wî gora wî li wê derê ye. Cîgerxwîn jiyana xwe di nava edebiyatê de, di nava siyasetê de derbas kir. Li pişt xwe gelek berhemên dewlemend hiştin. Helbest, ferheng, çîrok, gelek pirtûk li pê xwe hiştin. Evîndarê azadî û serxwebûna Kurdistanê bû. Di her nivîsê xwe de behsa serxwebûna Kurdistanê dikir. Seydayê Cîgerxwîn evîndarê azadî û serxwebûna Kurdistanê bû. Ji bo şivan perwer jî bû îlham. Ji bo gelek stranbêjê me bû îlham. Şivan perwer bi helbestê wî derket pêşverî xelkê. Stranên herî navdar ê şivan perwer ji helbestên Cîgerxwîn pêk de. Wî dî gelek berhem û helbestên xwe de li ser roja serbestî, roja serxwebûna Kurdistanê gotiye. Mizgîniya fereca xêrê daye xelkê xwe. Seydayê Cîgerxwîn di dîwana xwe ya yekem ya agir û prûsk de helbestekî bi navê serxwebûn dinivîsîne. Têda diyar dike ku serxwebûna Kurdistanê pir xweş û hêja ye. Dawî li demên tarî û nexweştîne. Seyda her wiha hatîne ziman ku divê Kurd ji xewa giran a bindestiyê şiyar bin. Xwe bi pêş bixin, bidin ser rêya serxwebûnê. Cîgerxwîn di dîwana xwe a pêncan zend a vesta de jî dîsa helbesteke dirêj dinivîsîne bi navê serxwebûn. Eşkere dike ku serxwebûna Kurdistanê rûmet e. Paya bilindiyê jî gelê Kurd re misoger dike. Seydayê Cîgerxwîn ji milletê xwe, ji milletê Kurd dixwaze berê xwe bide îlim, zanyariyê, zanebûnê, medeniyetê, dest bi çêkirina firokê topan bikin. Yani îlim li ku derê be ber bê wê derê ve biçin. Acayîb berf heye aniha. Vaya ku derê ye? Va hûn zanin ku derê ye? Ez ji we re bêjim ku derê ye. Pêşî li fotografa binêrin. Ez ji we re bêjim ku derê ye. Wan, bajarê me Wanê. Navçeya Miksê, Bakurê Kurdistanê. Berf barî. Deverên bilind tev spî bûne. Li ser rêya navçeya Miksê a Wanê dest bi xebatên paxişkirina rê hatiye kirin ji navê. Meha Cotmehê ye. Li bajêr ji doh pê ve baran dibare. Baranê li deverên bilind cî xwe ji berfê re hişt. Li hinek deverên bilind ên Miksê berf wisa ketiye bi qasî 25 derece, 25 santîm ew qas e. Yani bi qasî cetvelekî bifikirin. Ew qas. Ev 30 santîm e. Ew qas berfbarî ye yani.
Ajokarên ku ji ber berf û mijê zehmetî kişandin, wesayetê xwe li keleka rê sekrandin, qasî demekî paşê jî vegeriyan malê xwe di nava zehmetiyê de. Hevan hûnzanin çi ye redkarên wîjdanî? Redkarên wîjdanî qe ji bo we çi îfade dike? Ew kesê ku naxwazin biçin eskeriyê. Ew kesên jê re dibêjin wîjdanî red. Kesên antimilitarîst. Ê min tê bîra min, nayê bîra min ez antimilitarîst im. Min tu car hez nekiriye ji eskeriyê, ji talîmatê, ji çek û sîleh û kuştina însanan. Min tu car hez nekiriye. Hûn ê bêjin parastina te çawa ye? Xwe naparêzim. Nizanim. Yani insan bê parastine. İnsan pir bihêsanî dikare were kuştin. Yani egîdî ne ew e ku mirov neyê kuştin. Mirov dikare were kuştin. Yani insanekî kêrekî ew qas zikê kîrakî dimre dişe yani. Xwîn di herike dimre yani. İnsan basît dimre. Çek û sîleh ji parastinê zêdetir zirar dide insana. Ev sebebê ku em kapîtalîzmê rexne dikin ew e. Kapîtalîzm pir aliyê xwe yê baş hene. Mesela cihazê me, telefonê, kompîterê me, her tiştê me bi xêra kapîtalîzmê ketiye destê me, em bi xêra wan xizmetê dikin. Ev berhemên me ê dîrokî, Da Vinci tev bi xêra kapîtalîstên wê demê berhemê xwe parastin heta îro. Lê kapîtalîzm tenê ji ber ku aşiqê pereyan e, ji ber ku sirf mejiyê wan ji bo pere dixebite, qîmeta heyata însan ji bo wan tune ye. Heyata însan, jiyana însan, feqîrî ji bo wan ne tiştekî ye. Mesela bifikirin li Yemenê ew qas însan li birçiya dimirin, ew qas welatên dewlemend ê kapîtalîst hene li dunyayê, Yemen nexema wan e. 6 milyon Kurd hene, dewleta wan tune ye mesela. Tu kesekî nafikire ya pêdiviya vî milletî bi parastinê heye. Ez wextê dibêjim parastin ne bi çek û sîleh. Çima ez ji sîleh nefret dikim? Amerîka aşiqê sîleha me ye, aşiqê sîlehşoriya me ye. Mesela ez dixwazim Amerîka aşiqê zanyariya me biya. Me îlaç peyda bikira, me derman peyda bikira. Merîfetê me din ê hunerî hebiya ku Amerîka aşiqê wî biya. Ama Amerîka hatiye aşiqê sîlehşoriya me biye mesela. Em dikin nakin statûyekê siyasî nade me. Mesela ilmê me yê siyasî bala wan nakişîne. Em behsa konfederasyonê dikin, behsa demokrasiyê dikin, em behsa biratiya bêdawî dikin, em behsa cinnetê dikin, bala wan nakişîne. Bala tu însanekî nakişîne. Divê tu sîlehşorî ya na? Tu şuna armancê me da, di rêya armancê me da tu şer dikî nakî? Şer dikî, tamam, were destê xwe li pişta me de, em veye kapîtalîzm e. Ji ber vê yekê ez hez nakim. Çek û sîleh hûn çawa difikirin nizanim, ez peyama wê nêrim hevan na. Niha li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê mirovên vîjdanî ret dixwazin, vîjdanî ret ew kesên ku eskeriyê ret dikin, ceza li wan tê pirin. Halbikî Tirkiye neheqe, çünkü Tirkiye soz daye li gorî peymanê navnetî wî divê redkarên vîjdanî erê bike. Komisyona redda vîjdanî ya Komeleya Mafê Mirovan îhade û înîsyatîfa şopandina redda vîjdanî ji bo ku balê bikişîne ser darzandin, yani cezakirinên yasayî û cezakirinên redkarên vîjdanî li Stenbolê civîneke rojnamegeriyê li darxistin. Dema ku kesekî ji ber nêrînên xwe yên siyasî, ji ber nirxên xwe yê exlaqî yan jî ji ber baweriyên xwe yê olî leşkeriya mecbûrî red bike, ji wê çalakiya bêîtaatiya sivîl re tê gotin redda vîjdanê, yan jî vîjdanî red. Mesela zarokên êzidî normal heqên wan heye vîjdanî redda xwe bikarbînin. Ji ber ku di adetê wan de çûna eskeriyê tune ye, kuştina însanan sûç e mesela. Avukat endamê komisyona redda vîjdanî yê Komeleya Mafê Mirovan Gökten Yıldırım diyar kir ku ev darizandin nakokiyeke mezin e. Sebebî wî dibêje, çima nakokiye? Di rojên dawî de hin hevalên me ên redda vîjdanî têne girtin, têne mehkeme kirin. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê her xortekî giştî ve bîsaliya xwe
mecbure herî kêm 6 mehan askeriya mecburî bike yan jî leşkeriyê bi pereyan bike. Ev redda vicdanî wextê hûn bikeve navê normal hûn pereya jî nadin. Çalakvanê mafê mirovan Alper Yalçın 33 saliye sala 2019 redda xwe ya vicdanî eşkere kiribû. Dibêje ew li dijî milîtarizmê ye, li dijî leşkeriya mecburî ye. Sedema redda min a vicdanî dibêje helwesta min a li dijî milîtarizmê bû. Li ser jiyana min her tim zor û zextên aborî heye. Mesela ev ciwanê me redda mafê xwe redda vicdanî bikaraniye. Li gorî qanûnê navnetewî ye. Ji were bêjim nihayê werim serê. Lê çi tê serî wî li Tirkiye? Mesela dibe mafê min ê xebatê tune ye. Mafê min ê perwerdeyiyê tune ye. Nikare biçe mektebê jî. Mafê min ê xebatê jî tune, mafê min ê tenduristiyê jî tune. Nikare biçe tedavî jî bibe. Vaya skandala rezalet. Halbuki mesela anhal Avrupa'ya insanê ku nasnama wî tune be jî dikare biçe xestexanê tedavî bibîne. Doktor heqê wî tune nasnama wî jî bipirse. Yani bawer bikin wî rojê ez bi Kurdekî re çûm xestexanê nexweş bû. Paşê nexweşîkî pir giran lê peyda bû. Em çûn nasnama wî tune yani tiştekî wî tune, oturum tune, mafî wî tiştekî wî tune. Em çûn hemşîre pirsî got kî ye çewayê ez ji bo bîrokrasiya wî çê bikim. Min jî daw got. Min got yani nasnama wî tune em çawa bikin? Got nexeme. Got adresek formalîte bidin min ji bo ku kompîterê de ez bikarim binivîsînim. Wextê ku fatura hat bavê jî çöpê. Ji ber ku ev însan mecbûr e were tedavî kirin. Sîkorta wî hebe tune be. Sîkorta wî tune be em fature dişînin. Fature ne mecbûr e bide. Ji ber ku nasnama wî tune ye. İnsanekî li welatekî hebûna wî xuyanekê çawa dikare fature bide. Eger heta demekî nede dibe em ji bîr dikin. Wekî xestexane mesela. Yani tiştek pîroz e tenduristî. Dewleta Tirkiye însanekî ku mafê xwe ê redda vicdanî bikaranî be nikare biçe doktor jî. Dewleta Tirkiye çima qebûl nake? Yani li gorî raporên nefermî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê vêgavê hale hazir nêzîkî 500 kesên redda vicdanî îlan kirine hene. Di nava 47 welatên endamê Konseyê Ewropayê de binêrin, welatên Konseyê Ewropayê min pêncî yek dizanî bû, aniha 47 tenê dewleta Tirkiye red kiriye mafê redda vicdanî. Yani di nava 47 welatên endamê Konseyê Ewropayê de tenê Tirkiye dibêje li cem min vicdanî red nadime. Çima? Ji ber ku stûçe. İnsanan tu ji askeriyê sar bikî ev stûçekî ciddî ye li Tirkiye. Ji ber ku Tirkiye qebûl nekiribû hevanno dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê di vî warî de Tirkiye mehkûm jî kiribû. Yani hûn bawer bikin eger dewleta Tirkiye vicdanî red erê bike bê îstisna hemî zarokên Kurdan ji bo wan wê cejin be. Ew ê hemî rabin tev bi her re bibêjin vicdanî red. Ez jî vicdanî red. Ew ê redda vicdanî ji bo wan bibe derman. Hûn zanin ji bo hunermendên me ê Bakurê Kurdistanê, ji bo ciwanên me ê welatparêz derdekî çi qas mezin e ev mesela askeriyê. Hakikaten me li ser bifikire ya. Hûn çawa dikin? Li Tirkiye hûn çawa dikin? Ême em li Ewropayê bûn, li Ewropayê ne mecbûrî ye. Mecbûrî ye lê mesela li Swîsre çawa ye askeriya Swîsre? Tu sê mehan diçî perwerdê, normal perwerdeya normal ew mecbûrî ye. Ne askeriye, perwerde ye. Tu şemî yek şemî tê mala xwe dîsa weke mektebe pişra salê 2 hefteyan askeriyê dikî. Salê 2 hefteyan. Tu tevê sîlaha xwe tû tê malê. Mesela piştî sê mehan dewlet sîlahekî didete dibêje vaya namûsa te ye tu seferberî me îlan kir divê tu amade bî. Ev jî ez bawer dikim ji tirsa şerê duyem yê cîhanê hatiye. Wextê ku seferberî îlan be divê herkes hazir be. Ji ber vî yekê di mala her Swîsrî de sîlahekî heye. Xortê wan bi tevê sîlaha xwe tên malê dixin binê nîvîna, binê ranza xwe û salê 2 hefta diçe askeriyê. Di dema xwe ya askerî de jî maaş digire. Memûr be, karmend be, çi karî dike bila bike
yani ciye karî wî destûr dide wî ku biçe eskeriyê maaşê xwe jî digre. Problem tune yani. İja insanên li Swîsrê insanê ku vicdanî red bikaribînin memûrtî didin wan. Mesela di eskerî de herkes ne mecbûr e destê xwe bide sîleh. Tu dikarî resepsiyonîst bî. Tu dikarî nava bax û bostanan de bixebitî tekîliya xwe bi erdê ra çêkî. Ew jî heq didin te. Mesela gelek bax û bostan hene li Swîsrê esker diçin têda dixebitin. Xizmeta cemawerî dibêjin jê ra. Yani jî wekî îtfaiye dikarî bixebitî. Ew jî mümkün e. Tu wextê eskerî red bikî alîkariya lezgîn didin te. Mesela wekî ambulans, xebatkarê ambulansê. Ambulans belkî hinek hasas be lê wekî xebatkarê îtfaiye dikarî bixebitî. İnsanekî derekî tengasî qeza bela kiribe tu çi hawara wan. Wekî hêzên hawarê bifikirin. Veya mirov dikare bikarbîne. Heqeten ez pêşniyaz dikim ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bo welatê me Kurdistanê rojekî eskeriya mecbûrî çêbibe însan red bikin sîlah bigirin destê xwe bila xebata îtfaiye yan jî rizgarkirina acîl çi dibêjin jê ra erê alîkariya lezgîn wan xebatan dikarin bidin van kesên redda vicdanî hilbijartine. Mesela me ev e destê min ji we nabe hevandin lê ez mecbûrim xatir ji we bixwazim lê we çi ji min re nivîsiye nizanim ez ji we rîca dikim bibin abone vê kanala me mezin bikin çavê xelkê li ser me ye dost heye dijmin heye bi taybetî ji bo kesên ji me hez nakin ji bo dijmin di înadê wan de be jî divê em vê kanalê mezin bikin bila bibînin ku Kurd jî xwedî li kanalê xwe derdikevin. Bila bibînin, bila nebêjin binêre ê dewleta Tirkiye pir xayîn in. Dibêjin heqê we Kurdiyê perwerdî heye lê daxwaz tune ma em çi bikin? Daxwaz hebe dibe mafê mektebê em bidin we. Mesela tu sibê tu rabî bibêjî heqê ragihandinê dixwazim ê medyayê dixwazim ew ê bêje ma daxwaz tunekî çima bidim we? Ha teoriya min cuda ye. Ê min nûmuneya xwarinê dabû we. Min got tu bi însanekî çawa mecbûr e xwarinê bixwe heqê wî xwarinê heye ne heqê wî heye xwarina xwe bixwe. Ama dixwe naxwe kêfa wî ye. Mesele derdê wî ye. Êdî dixwe naxwe tatlî dixwe, xwarin dixwe, tîramîsû dixwe, çi dixwe kêfa wî ye. Ama dibe heqê wî hebe. Ê me Kurdan heqê me perwerdeyî divê hebe. Heqê me weşana Kurdî divê hebe. Xwe îfadekirinê divê hebe. Xwe îfade dikim nakim kêfa min e. Ama heqê min divê hebe. Îja perwerdeya Kurdî jî wisa dirikê wan dijminan de hevandoş kerema xwe ra dirikê wan da be jî dibêjim ha. Ne tenê dirikê wan da. Yani ez hêvî dikim ku hûn ji min hez bikin, ji tarzê min hez bikin, awayê xebata min hez bikin, pêşî bi vê armancê bibin abone. Bi vê armancê bibin endam. Paşê dirikê dijmin de. Yani qasî ku ez ji peyamê we dibînim ê ku hêviya xwe bi kanala me vegirî dane hene, ê pir jî hez dikin hene, ê ku wekî kanala netewî dibînin hene, ê ji devoka min hez dikin, ji Kurdiya min hez dikin hene. Pir xweş e. Ez xatir ji we dixwazim saetek bes e mala we ava here hebin. Sibê bi weşanên nû bi agahiyên xêrê em ê dîsa bi hev rabin. Mala we ava.